Di naverasta sala borî de ji layê Parlemanê Kurdistanê ve lijneyeka 21 kesî bo nivîsîna projeya destûrê Herêma Kurdistanê hate pêkînan. Lijna navbirî di heyama sê heyvin karkirina wê de 74 madde û du derazîng jî pesend kirin. Bo temamkirina hemî karên xwe jî lijna navbirî pêdivî bê dirêjkirina demê karî heye, bo wê meremê jî çaverêya karkirina parlemanî ye. Kameran Neş'et endamê Lijna Nivîsîna Projeya Destûrî bo Kurdistanê Nûyê ragihand, piştî temambûna heyama sê heyvan ji pêkînana Lijna Nivîsîna Destûrê Herêma Kurdistanê di dumahîka heyva heştê ya sala borî de li gor yasayan bi tenê Parlemanê Kurdistanê deselat heye bo dirêjkirina demê lijna navbirî. Belê niha dibînîn parleman ji kar keftiye û karên wê lijnê jî hatiye rawestandin. Her demekê jî demê lijna navbirî ji layê Parlemanê Kurdistanê ve hate dirêjkirin, dest bi pesendkirina madên dî dihête kirin. Ji layê xwe ve jî Goran Azad endamê lijna navbirî ragihand, piştî ku lijnê sê heyvan ji karên xwe berdewam bû, du derazînkên projeya destûrî pesend kir. Di nûke jî de wê lijnê pêdivî bê dirêjkirina demî heye. Bo wê meremê jî li gor yasayan pêdiviye li parlemanî deng li ser bihête dan. Ji wê giringtir jî ew e ku layenên siyasî bigihine rêkeftin û sazanan. Çunke li gor yasaya jimare 4 ya taybet bi pêdaçûna projê destûrê herêmê pêdiviye ew destûr bi tewafuq di lijnê de bihête pesendkirin. Çunke di demê rêknekeftinê de li ser sîstemê lijna nivîsîna destûrî neşên bigihine rêkeftinê. Ew çend jî ê xiste ber çav, hebûna destûr bo Herêma Kurdistanê zor giring e, çunke destûr binemayên serekî didanît. Ji wan jî dadgeha destûrî bo îhlakirina ew nakokiyên ku di navbera deselatan de dirust bît. Ev e ji bilî ku seqamgiriya siyasî û hilbijartinan bê rêka destûrî bi dest ve tên. Her derbarê wê yekê Ebûbekir Heledinî endamê Parlemanê Kurdistanê ragihand da ku em berev hikûmeteka damezraweyî û welatîbûn û serweriya yasayê biçîn, pêdiviye bibîne xudan destûr. Destûrekê ji hejî bû gelê Kurdistanê û di astê daxwaziyan de bît. Ragihand jî yek ji egerên mana arîşên herêmê digel Iraqê nebûna destûrê herêmê ye. Çareserkirina pişkek ji arîşên wek dûseya neftê û deverên veqetiya û îstîhqaqatên herêmê pêdivî bê destûrî ye.